Hûn çawa dizanin ku hûn bi rastî jî hene? Heta ku mirov li ser nefikire, pirs hêsan xuya dike. Werin em li ser bersivê bifikirin. Hûn çawa dizanin ku hûn bi rastî jî hene? Di pirtûka Medîtasyonên li ser felsefeya pêşîn de René Descartes hewl dide bersiv bide gelek pirsan. Hemû raman û mefhûmê ke min radike ji serî dest pê dike. Hemû zanyariyên ku tên ji hîsên te tên. Wisa ye mane? Tu dizanî ku bi çavan dibînî, bi guhan dibihîsî. Hîsên te dinyayê nîşanî te didin. Te naxapînin. Lê carna dixapînin jî. Ji dûr ve kesan xelet dibînin. Tu dibêjî ez ê gokê bigirim, lê gok dikeve ber piyê te. Lê aniha û li vir, tu dizanî li pêş te çi rast e. Çavên te, destên te, bedena te, tu yî. Tenê kesek dîn qebûl nake û tu jî ne dîn î. Kî ku guman dike divê di xewnê de be. Wey li min, belkî tu jî di xewnê de yî. Xewn rastiyê xuya dikin. Di xewnan de tu difirî. Bi destên xwe bi cinawiran re şer dikî. Lê di rastiyê de tu dirêjkirî yî. Na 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 na. Dema tu şiyar î tu dizanî ku tu şiyar î. Lê dema tu ne şiyar î tu nizanî tu ne şiyar î. Lewma tu nikarî eşkere bikî ku tu ne di xewnê de yî. Dibe ku bedena te niha ne li vir be. Û hema belkî jî hemû rastî. Wek zeman, dirûv, reng û hejmar. Derewên ku zanistên bêbext ji berî xwe ve li hev anîne. Na, ne ev qas jî. Dîkert dibêje ku fikrê hûn zorê nebin bila hema zanistê bêbext jî bêjin ku ew rast in. Belkî bi van fikrên tevlihev tu tê xapandin. Dinyaya ku hûn hîs dikin bedena we ye. Tu nikarî bedena xwe înkar bikî. Eger ku ew nebe tu yê çawa hebî? Hûn nikarin. Jiyan xewn e. Hûn nikarin bê encam bi kêf li ber xwe bidin gelo? Na, hûn westiyayî li ber xwe didin. Wek xapandî, wek bi rastî heyî an na? Ev bi serê te de çû? Tu pê îkna bûyî? Tu îkna bibî baş e, lê ku nebî baştir e. Ji ber ku hûn îkna bibin, ev îspat dike ku hûn mirovên îknakirî ne. Divê hûn bifikirin ku hûn tiştek in, ne ku hûn tune ne. Heta hûn bêjin tiştek jî ne tiştek e. Hûn çi difikirin bifikirin, hûn dibin tiştek ku difikire. Wek Dîskartî gotî, ez difikirim, lewra ez heme. Û hûn jî wisa. Bi rastî dibêjim.